Bêhtir li ser vê babetê em ê rawestin, em ê wêna bêhtir zelal bikin. Ji aliyê Can Qamişlo çalakvan wê ji bajarê Qamişloyê me re bê. Dem baş kak Can. Destpêkê de tu ji me re bidê xuyakirin asayîş ji ber çi navan tomar dike li bajarê Qamişlo. Berî demekê li Rimêlan nav tomar dikirin bi hiceta tewzîfa kesê bêkar. Niha hiceta we li bajarê Qamişlo çi ye? Bibore tora pirsa xwe da dubare bike ji ber ku pirs negihişte min. Belê, dem baş kak Can. Destpêkê de tu ji me re bidê xuyakirin. Asayîşê niha nava li bajarê Qamişlo tomar dike navê ciwanan, navê keçan, keç û xortan. Niha berî demekê me dît li Rimêlan, li Amûdê jî her wiha nav tomar dikirin bi hiceta tewzîfê, bi taybet li bajarê Rimêlan. Niha ji ber çi sedem çi ye ku nava li bajarê Qamişlo tomar dikin? Spas bo te. Rastî gorî agahiyên ketin distê we gorî ku hem welatiyan ji me re da xuyakirin bajarê Qamişlo wê gelek taxê wan zafî taybetî ez dixwazim navê taxan jî bidim xuyakirin wek taxa Hilêliyê, taxa Enteriyê, Siyahî û îro jî ji me re hat gotin ku ev du caran li taxa Tenasê jî digerin nav mileta hemwelatiyan û dawa destera aîlê dikin. Gorî ku ew didin xuyakirin ku ev ji bo îhsaîke ji nav mileta miletê Kurd lê ev îhsaîye bi çi rengî bi çi astî nedane xuyakirin. Li gorî gelek dane xuyakirin û ev ehsaye ji bo xort û keçan bişîn leşkerên wek gotê pêswaniya neçar ya ku ev biryara hate standin gorî kantona Cezîrê. Belê. Lê taybetî hat xuyakirin ne li bajarê Qamişlo tenê li bajarê Amûdê û gund û çar gundên dora wê û li bajarê Mêlan û Gurkêlekê. Kak Can, asayîş dema ku nava tomar dike ev yek eşkere kirina Ku ew va nava tomar dikin ji bo leşkeriya neçar. Nadine xuyakirin. Tu dibêjî ji bo esayiyê lê milet gelek miletan wan re dan bi stad û nakokî ketin neqaba wan hemwelatiyan dan xuyakirin û em zarokên xwe naşînin pêswaniya neçarî lê dibêjin na em ne ne ji bo pêswaniyê neçarî ji bo vê karên ehsaiyê lê bi rastî û gorî agahî ketin distê wan tu hate Ekidandin û ev karê wan ji bo pêswaniyê neçarî ye, ne ji bo karên dî ye. Û milet didin xuya kirin. Gelek miletên hemwelatiyên li bajar li Qamişlo jî gotin we em defterê aîleyê xwe nadin we û em ti kare bi we re berdewam nakin. Û ev didin xuya kirin û ev biryara ku ji bi taybetî ji alîkî ji aliyê PYDê tenê ji bo rû milet tê ev yanî bi acizbûn dane xuya kirin û em vî karî nakin bi ev karê ku tê alîkarî nadê milet. Belê. Axaftinê milet çina derbarê van tiştê ku niha dibe ev îhsaiyatê ku çê dikin. Yani heta çi radeyê baweriya wa bê tê. Bi taybet li ser in leşkeriya neçar. Yani xor çi dibêjin, ciwan li ser vê yekê çi diaxivin? Belê belê. Rastî ti bîr û baweriya milet bi wa nayê. Ji ber tiştekî tenê dixwazin bidim xuyakirin lê miletê yanî ji ber hevalên PYDê û kesên ku ser PYDê de hatin xuyakirin Ew bi tena ew xwe baz didin û zarokê xwe û keçê xwe didin alî çi kesê ku zarokê xwe şande Ewropa û çi kesê zarokê xwe şandin Tirkî lê wê çawa milet û bi taybetî ew ê bi bîr û baweriya we bawerê milet bi acizî milet bi bêhnekî teng gorî bi rewşa miletê mewdanî jî ya ku zehmetî Dem le dira derbas dibe, ev jî didê xuyakirin lo bêhtir ha wek gotî rewşa revandin taybetî yanî va rojê dawî ev rewşa revandina Ewropa û perên giran digihê heta 15,000 euro milet didê û derdikevê Ewropa ev hemû didê xuyakirin ji vazdana ji biryarên ku ji alîkî ji aliyên PYDê ev milet didê xuyakirin û milet vazdan vaz didê ji va biryaran. Belê, Kak Can, çi agahî li cem we hene derbarê bûyerê vê dawiyê ku li bajarê Hesekê rû didin? Rastî îro di demjimêr saet dozdehê nîro de rejîma Sûrî li ji Çiyayê Kewkab û ji navenda navenda Tala ya bajarê Hesekê taxa Wêran topûbaran kir bi xurtayî. Û heta giha derecek miletê wan baz dan. Û lê bi taybetî jî kesên çekdar heta niha nehatiye xuyakirin çekdarê di hundirê wê de DAIŞ in lê çekdarên leşkerên azad in gorî ku zanyarên ne xuya ketin distê me wa jî navenda bajêr topbaran kir çend qelemlê hawin û çar ji wan li bajar ketin û yek ji wa li taxa li Qamişlo ket. Wek taxek heye di navê Qamiş li bajarê Hesekê hemwelatiyek jiyana xwe ji dest da ji pey va qezayetên ku leşkeran avêt. Belê. Tu wek çalakvan raya te li ser vê yekê çi ye? Yanî ji ber çi niha rejîm gelekî tekeziyê li ser devera Xiwêran dike? Yanî ew bêhtir davêje wan deveran. Rastî tiştê ku li taxa Xiwêran de dibe gorî ku hemwelatiyên Xiwêran de dan xuyakirin û kesên leşkerên hundirê taxa Xiwêran de guh didin xuyakirin û leşkerên azad in û guh didin xuyakirin û em ji heqê me ji her tiştî em bikin. Didin xuyakirin û kesên hundirên wan leşkerên azad de hene bi rejîmê ve girêdayî û bi taybetî lê wek agahî ketin destên me û gotin û rejîm biryarek dabû wek wefatekek neqeba û neqeba wa leşkeran de û heta sibe saet duwazdehê roja duşembê û mecal bidin wan muhletek da wan û win divê hewaciza û û çekên xwe bidin rejîma Sûrî. Lê taybetî îro rejîm topûbaran kir. Rastî ev biryara han çi ne çi astî hate standin em nizanin. Lê ya ewil û ya talî didê xuyakirin û ev karên ku dibên dixwazin milet ji mala xwe û ji xwe baz din û bi taybetî ev ev name hat didigihê milet. Zêdê wilo milet nema Belê kak can. maya dikişîne xwe. Belê hêzên kurdî niha em bêjin di parastina deverê kurdî li Hesekê çi rolê dileyzê heger tu ji me bidê xuyakirin? Em dixwazin bidin xuyakirin vê vê mijarê. Îro li bajarê Qamişlo taxa Xwêran dorpêçkirî bû ji ji leşkerên rejîma Sûrî lê bes bi taybetî bi terefên rojhilatê taxa Xwêran dorpêçkirî bû ji aliyên çekdarên Çekdarên Dîfaa Wetanî yê Şebîha û bi alîkariya YPG'ê bi hev rû her du bi hev re bi alîkariya rejîmê dorpêçkir bûna bi taxa Xwêran û ev di tê xuyakirin û dixwazin wan leşkeran û taxê bixin bin dista ya ema YPG'ê ew rejîma Sûrî. Belê. Belê gelek spas ji bo Can Qamişlo çalakvan jê bajarê Qamişlo di me re bûyî.